دیالۆگا یەکەم. Li gorî min divê civak û siyasetvan ji hev fêm bikin. Mixabin weke profesorê me got têkiliya civakê bi siyasetvanan re qels e. Ji ber ku hêviyên civakê û xebatên siyasetvanan ji hev gelekî cuda ne. دیالۆگا دوویەم. Xwarina me niha hazir e. Em dikarin bixwin. Gurê min ketçapê zehfirê neke. Çi xweş e. Te bixwe afiyet bê. دیالۆگا سێیەم. Rast e, em dikarin hesabekî ji we re bikin. Hûn dikarin herin şûbeya me yê herî nêzik. Ji kerema xwe, nasnameya xwe jî bi xwe re bibin. Xebatkarên me wê alîkariya we bikin. Ew ê ji we re formekê dagirin û divê hûn îmze bikin. دیالۆگا چوارەم. هەمشیرە خانم، ماوەڵ تانسیۆنای مەیزاند؟ Erê, tansiyona wê baş e. ji kerema xwe serûmekê bidinî û raporan piştre bînin odeya min. Bila.